Çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin, dayikên hêja û delal, kesên di van kêliyan de li me temaşe dike her wiha jî guhdarî dike. Bi xelekekî nû ji bernama jiyana dayikê em pêşberî we ne. Em li gel dayika xwe ne. Em jiyana wê jî nas bikin, jiyana xwe bi çi awayî derbas kiriye. Dema te xweş bî yadê tu çawa yî? Ahla û sehla, ser çavan, ser çavan hatinê, bi xêr û silamet hatinê. Sax bî yadê, rewşa te çi ye, siheta te çi ye? Elhemdulillah baş in, Xwedê Teala we bistirînê. Rewşa me ev e, em rûdinên, em radibin, şev êvar êvar e û şev şev e û ro ro ye û em ji xwe dinyê de. Belê yadê kam te nas bikin, navê te tu ji ku derê ye? Navê min Etiya ye. Ser çava. Ez li mala bavê min li Hesekênê ez li vir im zewicim. Vav 45 salê min ez hatim vê de. Belê. Û elhemdulillah çar zarokê me hene, çar lawik û keçikek elhemdulillah em pev re mebsût in û û lawikekî min nav Qesedê de yî û yek mamose yî û yek li Kurdistanê yî. Xwedê wan ji te re bihêlî yadê. Yadê niha temenê te çi qas e? Temenê min bi Xwedê hema ez bê zora hefteyî. Belê. Eh, 75 sal, 74 sal, tişkî gilo emir nema ji me re lazim dibiyatî. Belê. Yadê niha te jiyana xwe de ev 70 sal te jiyan kiriye, te di jiyana xwe çi derbas kiriye? Ê bi Xwedê wexta ez li cem ehlê xwe bûm, bi Xwedê ew jî xor distê min de bûn, ew jî bi ezab û bi çîk û me ew xwedî kirin û me ew elhemdulillah bi jin kirin û erê te'ba wan bû bes me ji wan re dida ser hev dû baş bû elhemdulillah û zarokê min jî elhemdulillah û şikir ji xwe re dişixulîn. Belê. Ji xwe re kar dikirin. Ev dê yî dibê pê zilam kanî yê jin bir ki didi ser hev ji wan re. Me ji wan re da ser hev dû Xwedê elhemdulillah zarokê wan hene û cîranê min in û Xwedê ez bi wan re mebsût im ew jî bi min mebsût in û elhemdulillah şikir. Belê. Yadê niha te çi kar û xebat da meşandin li Hesekê berî tu werî vî gundî? Ê Xwedê me li Hesekê em em rûniştî bûn me xwarin çêdikir za ji biranê xwe re û me ev karê malê bû. Belê. Me tu kar nedikir ji xeyrî ê malê pê. Belê. Yani te dî dibêjin dayika ki di malê de yan jî keça di malê de kar dike jê re dibêjin kevanî. Erê Wê demê kevaniya mala xwe bû. Ez kevaniya mala xwe bûm. Belê. Û elhemdulillah ez hatim vir jî bûm kevaniya mala xwe. Û Xwedê elhemdulillah şikir baş e diqedî yanî me te'b dî em nabê me te'b nedî heya me zarokê xwe firê xistin Xwedê me pembo jî çinî û bi Xwedê me pincarê nav pembo jî çinî bi Xwedê me kelpîç jî birîn bi Xwedê me yanî çi karê hebû em feqîr bûn maliyê me tune bû mana em mala xezûrê wan jî em giş em yanî em em feqîr bûn. We debara xwe bi xwe bi xwe dikir. Yanî we karê xwe yî di nav malê de û li gundê xwe we dikir û mesrûfa xwe jê dikir. Elhemdulillah şikir. Merivê wan ez ê çi bêjim yanî reîsê eşîrê bû, xuya bû. Ev gund şeş heft gundê mêrik ê zilam hebûn. Ê bi Xwedê em Em û mala tiyê min em de vay deh 12 man li vir in em mehrûm man got berê hikûmetê digot mala merivê axê ne merivê niza çi ne tiştek neda me bi dest me neket bi Xwedê em îca hema keda piyay. Belê. Em dikin û em dixwin. Belê. Ya di tiştê herî xweş û baş û xuya wilo ev e. Yanî insan wextê biteebe, kar bike, keda xwe Tiştê xwe bide ser hev. Ma ne xweş ne çêtir e. Elhemdulillah şükür welle em diçûn. Xwedê zarokên piçkikî mezin bû me felahî digirt. Em dibûn felah me bexçe çêdikirin me ji xwe re tu zanî yanî karê gunda ewin zanin bê me nan lê dixist. Welle em em êvarî dihatin me pembo diçinî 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 me kîstê xwe bi nêvî dikir. Me digot bera ji bo sibê zû em bên em ser dagirin. Em mixribê tarî digiyan malê. Em digiyan malê îca şîv bû. Xwarin bû, livîn bûn, zarokê xwe me dan ser hevdu, şîv mîva xwe dixwarin, radiketin. Me ji xwe re hevîrê xwe dikir, bi şev em radibûn me nanê xwe lê dixist. Me çekmekê xwe şişt, serê sibê zû dîsa em diçûn karê xwe, em gelkî kêfxweş bûn wî karê xwe. Em kêfxweş bûn, me zarokê xwe xwedî dikirin. Em gelkî kêfxweş bûn. Û elhemdulillah heya ana îca ew me xwedî dikin. Ew me xwedî dikin, dîsa em kêfxweş in elhemdulillah. Û bi Xwedê îca ew me xwedî dikin û zarokê tên dora min ez wê te'bê gişî ji bîra dikim. Saeta wan xweş be. Na elhemdulillah û şikir. Belê. Ya dê niha destpêka te hat gund vê derê hanê tu çend salî bû wextê tu zewicî? Heta te ewqa kar bi hev re kir. Ez 26 sal bûm. Belê. Min emrê xwe li mala bavê xwe bihart. Em hatin vê de. Û Xwedê me ji xwe re uca kar kir, misalekê tev malê man em ji xwe re derketin. Uca mû zilamê xwe me ji xwe re kar dikir. Em karê malê dikir ew jî diçû. Ji xwe re felah ba ya avdan bikira ya derdike ser ser derasa ya derdike ser terektora me ji xwe re zarokê xwe xwedî dikir. Belê. Yanî te qala kelpîç wan dikir, we li mala xwe çêdikir, we xaneyê xwe pê lê dikir, we çi dikir? E e me li malê çêdikir. Me li malê ji xwe re herî dikir û me dixist qalba, qalbê yê hene. Belê. Û me çêdikir û me îcar ji xwe re ava kir û em tê dilûsiyan. Niha bi xwe gerek distê te di nav vî xanî de heye. Nav gişî de heye. Belê. Bavê wan li çolê bû min dikir. Min dikir. Belê. Em diçûn pûş me tanî ev xaniya xwe me lê dikirin em diçûn ew tenê bû ava ava hêlê bû. Belê. Me bi dewla dikişand. Me yê bermîl tije av bikira, me yê vaniya ji xwe re bikira herî ewî ew li çolê bû. Belê. Ser de rasa bû li çolê bû. Însan ev a karê gunda giş ev. Yedê wê çaxanê av tune bû li gund. Av tune bû. Me av me av me me kerê xwe me kirê didan jêr digot sebil. Qadûs bûn me lê dikir em diçûn gundekî va li vir navî Kox e. Me çû ava şîrîn ji wir tanî me vedixwar me xwe pê dişişt. Wekî di ava te'lê pir av. Av te'lê ana her li serê malê bîreke û xetas têde yî û em ji xwe re dişixulînin te'lê. Û heya ana wela elhemdullah îca ana av çêbûyê ji vê gundê cora me yî kolan ji me re tê ava şêrîn û elhemdullah em pê mebsût in. Yanî heta niha jî hûn ava xwe şêrîn ji wê dera hanê tînin? E, na. Henefî tên. Belê. Henefî weziandinê ji wî ji wî gundî tê heya vir û em ji xwe re îca ava şêrîn. Dora me tê ji me ravê berdidim ji xwe re av mava xwe dadigirin û elhemdullah xweş bûyî xesale çêbûne. Belê ya dê berê tune bû xesale we çawa çekê xwe? Me bi desta dişt. Belê. Heyanî vê şevê em ber çeka de bûn tev li vî karî jî em ber çeka de bûn îca me çek diştin. Ji bilî rojane we xanê xwe tezîl jî dikir. Li vînê xwe we derdixistin we dişiştin we gelek kar li ber dikir. Erê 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 evaya evaya pa yekî ku paqij bi beled jî paqij û li gunda jî paqij belê. Na erê me li vînê xwe dişiştin me derdixistin ji derve em ji derve radiketin kes me li hundir ranediket. Belê. Em radibûn ez ter bêm çem radibûn em mebsût bûn. Me her kê ji xwe re cîran ji hev diqeherîn vêya digot filan kar min nekirî vêya digot filan kar nekirî me ji xwe re dikir. Belê û we kar giş bi hev re dikir ya dê ya tenê her malbatek li Na her malbatek li halê xwe min li halê xwe dikir vajin tiya min li vir rûniştî wê li halê xwe dikir malê wan wan li halê xwe dikir û elhemdulillah em ji hev re baş bûn û wela û Em em pênc jin tîbûn dîsa ke em şev rû hev dûr baş bûn ava vayî bi qonaxek va feqîrê tevil vînî va hatî cem me em gelkî şev dûr baş bûn. Belê. Yadê niha civatê wey berê çawa bûn? Dema hûn li hev diciviyan wa behsa çi dikir? Wa Behsa çi dikir? Em em ê li hev biciviyana ya luksek bû ya li berê heyvê em rûdiniştin. Kehrebe jî tune. Kehrebe tune bû. Cê me em pê mebsût bûn. Û yekî ku însanekî dihat gund yekî dengbêj dihat goda muxtar kom dibûn digot were me herin va yekî dengbêj hatî me herin ji xwe re ber stranî wî. Televîzyon tune bûn ev tişt miş tune bûn. Em ê li hev dûr rûniştana va wek ana mala me û cîrana me adin adin bihata digot ê ji me re me meselakê bêjin çîrokekê bêjin. Me ji xwe re digot heya saet neh deh vê şevê em ji xwe re her ke îca bela dibûm pir kêfxweş bûn wek ana ana em dirin kîjan malê serê malê wê însan bûye telîfonek. Wê serê wan di telîfonê de bin yek leqtak xwe ji dîtin tiq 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 wê ji xwe re li halê xwe bikenin. Vanê dinî ê ku telîfonê wan tune bê xewa wan bê hêdî rabin herin malê xwe. Merê ji derî bidê merheba merheba û xelas merê rûnê. Qedehek çayê çêbû merê vexwe çayê çênebû wê her kes telîfona xwe de bû. Ê wele berê xweştir bû. Belê wele rast e. Bi Xwedê berê xweştir bû. Belê. Me pûş dida hevdû gêre dikirin dikirin ka wê serê malê qîzik biçaya. Heya destê sibê ew pûşê kaya wê malê wê bikişandana. Belê. Ê ana bûyî her kes li malê xwe. Mere nikare derkeve here derkeve. Du carî zerim cem cîrana xwe ye bê min e. Şixulekî wê eyn li wir heye. Tirûtê êberê em diçûn me alî hevdû dikir. Yek ku nikarîbû me alî hev dikir, me karê wê dikir, wê karê me dikirin tev di. Şiîre bi desta me dibirîn vê şevê va îro dora min e. Wê keçikê gund kiş me yê merşek raxistaya wê li me vehewiyana sê çar hevîr me dikirin. Wê wê şevê. Bibinê bê çiqas şiîre ji me re lazim bû wê bi çêkirinaya. Wê ca rok din dora a di dora a di dora a din. Wê ca hevîrê şiîrê me barewî dibûn, işk dibûn wê di pîr tê ketana ber min wek moana. Wê tê ketana ber bi legana bi teşta. Wê riştayê du kevçiyê dar û yekê agir bikira ew ê sor bikirina. Welleh xweş bû. Belê. Wellehî ca. Heta roja îro hûn burxul û şiîrê xwe wan çêdikin yan na? Berê em çêdikin. Berê te îsal çêkirî te hazirî Na welleh îsal min haziriya xwe nekir. Ê beriya niha te çawa hazirî dikir? Me hazirî dikir, me me burxulê genimê xwe tanî, me bêjing dikir, me dineqand, lib libî dikir ji bo tiştek di nav tune bin, zixur mixur di nav tune bin. Ev distê mezin me tanîn, me dikeland. Me radixist eşk dibû, îca ana rehetî çêbûyî. Her tişt hazir e. Em na na em aş val vê de nêzîkî me yî em diçûn aş birxulê me giş hevdû diferizand. Me dixistin kîsê xwe çawalê xwe me tanîn malê. Ê berê ezab bû. Berê we her tişt bi destê xwe çêdikir. Destê xwe me çêdikir ezab bû. Wele sê ro çar ro na birxulê xwe diman heya me ji hevdû derdixist û heya me şiîre dikir û heya me me tanî me dixwar. Belê. Ê xêra berê pir bû keçika min, xêra berê wek dibê pez hebû, ê min tune bû, ê cîrana hebû, ê dê hebû, ê din hebû, me dida hevdû dixwar, kê rûnê erebî dixwar, ma kê dew dixwar, ma kê maz dixwar. Pir bû. Belê. Yanî niha karê ser destan wan jî te çêkiriye neqiş tentene, dirûtin. Va nayê hesêv. Çima? Ka karek hinka tentene ya qenewî çi ya tiştek çêkira ez rûdiniştim ez digiriyam ez digo yadê digo ha em digo ku ez ne nerim nekim zê min nexweş bikevim. Çima yadê? Ez diqeherîm. Û te jê jî hez dikir te dixwest tu bikî. E îca ez diçûm cem keçikê wek te hevalê xwe ez diçûm mama şixulê saetkê dida min xwe elimand û ez hatim. Tu fêr bû vê dawê te çêkir? Em hûn te bi cih kir. Lihêf, doşek, tentene, qenewîç hema tu çi bixwazî. Belê. Tiştek ji destê min derneket. Tu çi bêjî min kirî. Belê. Niha jiyana te çawa derbas dibe? Kesên derdora te tên cem te, hûn çawa dikin? Xwedê ma te dî ana ji namala. Gelek kêfxweş î. Berê ana ji namala dihat. Û havayê jintiya min hatî cem min. Belê. Na em dirin û tên cem hev, pîr em li hev vedihewin. Em ê li cîlê min de tên cem min. Tên cem min bîskê me ji xwe rûnên wê herin zê serkê xwe deynê bi ser bi elîfa xwe zê ji xwe re pal dibin. Karek nema ji min tê, nema karek ji min tê xwestin. Ew bes yadê te kar têra xwe kir. Hew me kir û kir û kir û kir û elhemdulillah em ne poşman in, me zarokê xwe re kir. Em ne poşman in. Dinya giş wilo bû ne em tenê. Belê wilo ye. Niha jî her kes nav kar de yê lê çawa ferq û cudahî çi ye? Gi ana rehetî heyî bêtirî berê. Çima yadê? Na ne ti rehetî berê. Rehetî ana zê herim giş hazir e li cem min e zê derkevim ji derve. Gurm û gurm û gurm û gurm û gurm û gurm û nexweşî pir bûyî. Belê rast e. Wellehî me hebek seriya nedixwar. Belê wilo ye. Bi Xwedê me zarokekî xwe nedibir textora. Belê. Ê ana hema êş û bela pir bûyî û ştegalî pir bûyî û çîk pir bûyî û hema nexweş nexweş. Berê xweştir bû. Yadê we ewqa kar dikir we zarokê xwe jî xwedî kir we mezin dikir. We çawa wextê xwe dihedidand? Kîjan saetê we çilo hûn çilo zarokê xwe re vala dibûn? Welleh welleh ji te re bêm çi em diçûn ser gundekî du gundar em diçûn avê em zarokê xwe dixistin hundir û ev li îbkê ana jî tune bûn. Min digot min e hûn ji cî rabin ez ê we bikujim ha. Hûn ji cî rabin xwe bilewitîn ya min herin cem zaroka ya vir di ya wê. Em nê biçe ava xwe ban ya ez hatim hînakê ji xwe re xwe bi xwe pev re dilîzin dixincik di. Ê ana ka Ana tu nema bi wan jî kar e. Bê wê jî rûnanê. Ê ana Qur'an wa darê min di min be'lîfa min de yî. Ê zarokê min ha. Ne zarê min îca ê zarokê wan. Wê bên li hev hev kevin û porê hev bigirin keçik û niza çi ana çûn medresê. Ez ê îca rahijim darê têkevin ava. Ev vir dirûnê vir dirûnê vir dirûnê. Welleh em cîran bûn. Zarokê me cîrana şer nedikirin la. Xwedê gon tije dikan bû rokê nedigon yadê ka wera qakê me herin dikana. Nedigotin. Me jo Ana rûnanê li malê rûnanê êle her dikanê. Me tiştek vaniya vaniya îca berê tu zani me tanîn ha me cimlê tanî ji beled şekir ba binîşt ba piskewît ba ev tişt miştana me li malê dihiştin. Me li malê wek mesele va îro herin medresê serê sibê me ji wan dixist çentê wan me ji wan dişand medresê. Ne digot ka pera ya bigirîn ya vir di ya wê di. Me çi xwarin çêkiraya pê razî bû. Dixwarin. Çi baya. Ê ana ka ser tevekê tije vaya naxwin vaya naxwin vaya naxwin wele dinya xerab. Xwedê ciyana me. Bi ezab bû bes elhemdulillah xweş bû. Xweş bû xweş bû. Ya dem kêfxweş bû me te nas kir, me jiyana te jî nas kir. Sax bi Rebî ehla û sehla ser çavê min re hatinê û Xwedê we bistirînê û Xwedê law ma ciyana me kwîrê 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 va ev pîrana. Bi Xwedê ez sê roj sê şeva jî bêjim evana ê ku di ser me ji wer got. Xilas nabin. Keda we jî sax be. Ev ê ser bêjingeyê. Wellehî me radiş em ji hev diqeherîn. Em diçûn pûş me diqeritand. Me piştiya xwe mezin dikir, mezin dikir, mezin dikir ê ja ka ê ku rahê jê rabitî. Ja ser çoga em ê bigeriyana, bigeriyana, bigeriyana heya dê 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 me selawatek nedima me nedida heya em radibûn ser xwe. Ê ka ew kişî ca çogê me dan der. Em nema karîn ca bimeşin. Wê çaxê me rûnê erebî dixwar, me goştê dermala dixwar. Tiştê tim û daîm wilo bi quwet we dixwar. Bi quwet dixwar. Ê ana kiş wî kema wî. Mirîşk 40 rojî hewlo dibin. Ma va çi va giş ne nexweşî. Nexweşî ev zibdê yî ev navî çi vanê miştkê dikan mikana eva giş nexweşî. Îca ma ne heya anan piçkî ser xwe dimeşin hînakê ew tiştê berê nav xwîna me de yî nav xwîna me de yî. Wellehî wellehî ev ke zarokê me bûkê me hînakê herkê ca de zikeke zarokin bê pişta me û nigê me û çogê me em gaznê ji wan nakin. Inu kiş sihî nema ya dê tişt nema wek berê. Eh. Belê. Erê la ma ya nîroy. Belê saeta te xweş bî ya dê gelek. Sala ser çava û oxrawa xêrê. Dayikên hêja û delal kesên di van kêliyan de li me temaşe dike bi hêviya ku demeke xweş û geş qedand niha jî ji bona we dibêjim hûn her şad bin.